Ez ê fikra te pirsim. Li Amedê bû dikanek vebiye û her tişt bi zimanê Kurdî ye. Ew kafe ne? Kafe bû. Ve xwarinawî her tiştî wî divê Kurdî bene. Ama divê بلی te basa tesîra wî li ser civakê bikî. Yani çima kafeyekî temamen Kurdî dikare bandor li civakê fayda wî civak. ev jihêla sembolîk ve çima giring e ji bo Bakur. Mesela bingehîn ev e. Ji ber ku ji Bakur re divê ziman û çanda Kurdî bibe kirasekî xweşik û delal li ser serê civakê, li kolanan, li rûne û herkes bi delalî, bi merexdarî, bi kêfxweşî lê binêre û bixwaze wisa bike. Yani eger ev mesela kafeya pînê ku danîne her tiştê bi Kurdî ye, menûya bi Kurdî ye, divê ev tişta henê elasas berî 20 sala çêbiye. Lê îro jî çêbiye kêfa me gelekî tê tesîr